جبو زانینا داوین زانیاری دەربارەی پێشهاتین و ڕەوشە عەفرینە ڕۆژاوای کوردستان هەدرە سکایپ و ڕۆژنامەوان جۆمەرد حەمدوش لێگەڵمنە کاک جۆمەرد دەمباش داوین زانیاری لەسەر عەفرینە ڕۆژاوای کوردستانی چ هەنا؟ بەڵێ دەمباش بەردەوامبوونە بۆمبەبارانکردن و تووبارانکردنە ناوەندە باژارە عەفرینێ و گوندەوارێ وێ بە حتەنها li gorî emarên bi dest me ketine du welatiyên sivîl jiyana xweş dezane 24 dijî birîndar bûne 5 ji wan birîna wan giran bû ji wan re emelat hatiye kirin her wiha li aliyê navçeya şara jî aliyê Rojhilatê Efrînê li cem gundê tîkmedaşê wê derê ku naketiye bin hêzên bin kontrola hêzên Tirkiye û grûpên İslamî li wê derê bêtîrî 20 kesên sivîl hatin revandin ji aliyê artêşa Tirkiye û grûpên İslamî ve ew bêtîrî 20 kes malbat hene navvan de jin hene zarok hene ew ji bo ezazê hatine vegotin niha li ezazê di malekê de bijî kirine artêşa Tirkiye re nadiwan ku vegerin Efrînê her wiha di berdewambûna tûbarankirin û bombebaranê de hatina ev yek berdewam dike niha li navçeya Racû navenda Racû tê bombebarankirin û توبارانکردن هر وها گوندê Cala jî ku beriya çareyekê çend tûp lê ketibûn û artêşa Tirkiye bi balafira êrişên ezmanî wê derê pêk anîbûn êrişên herî tund jî li her du navçeyên Cindirêsê û Şîyê bûn ku li navçeya Cindirêsê wek gundê Dêrbalûtê, Nisrîyê, Miskê, Axjalê û Derdûra û Aşkayê Xerbî hatibû bombebarankirin her wiha balafirên Tirkiye û topxaneya Tirkiye derdora gundê Kefersefrê bêtîrî 5 tûpî armanc kiribû ku li wê derê mezarekê şehîdan heye li wê derê ew wê derê bêtîrî 5 tûpî hatibû armançkirin li navçeya Şîyê jî aliyê Rojava gundê Hejbilal hate tûbarankirin şer û pevçûn wê derê şerkî giran li wê derê derketibû her wiha li gundê Çaqala û Erendê û Şiketa û Tirmîşa wê derê jî şer û pevçûn berdewam bûn li aliyê Şêrawa jî her du gundên Birc Silêman û Vasûfanê hatin tûbarankirin her wiha li aliyê şara gundê Bafalonê Ereb Wêranê û Sînka û Dêrsuwanê hatibûn armançkirin li navçeya Bilbilê jî çend gund hatibûn tûbarankirin we gundê Şerqiya, Kêla, Qestelê Xudriya û Qestelê dî her wiha li Mabatê jî gundê Kurka ê Jîrîn hatibû tûbarankirin. Baş e kak Cömert li gor zanyariyan de min sentera bajarê Efrînê jî hatiye bombebarankirin. Çi zanyarî defte hene derbarê wê bombebarankirinê? Belê ev êvarî dereng hate tûbarankirin piştî saet 12 êvarê dereng bû Taxa Eşrefî hate tûbarankirin û nêzîkî gundê Tirindê li wê derê jê re dibêjin Hurşe li wê derê heye wê derê hatibû armançkirin tûpa herî nêzîk û nêzîkî sentera bajêr ketibû teqrîben kîlometrekê ji sentera bajêr dûr bû Dancamê de yê amarên giştî hetenha du kesên sivîl jiyana xwe dezane û 24 din jî birîndarin. Baş e kak Cömert li gor zanyariyan ku te rojane li gel me peywendiyê dike ew derbiderên ku ji gundên sinûrî derbider bûne bêhtir wan rû li bajarê Efrînê kirine wekû senter dema ku niha senter jî tê bombebarankirin û armançkirin karvedana wan derbideran û rewşa wan bi çi awayekî hatiye? Belê bi rastî piştî du êrişên ezmanî gelekî tûnbûn bi êvarî me peywendî bi gelek xelkê ra kiriye yê xwe niha li hindir sentera bajêr bûn li wê derê yanî zarok û jin wan giştî ketibûn jêr zemînê li wê derê yanî giriya zarok dengê wan de hate me zarok ji tirsa re digirîn îro me hinek bi peywendiyê bi hin ra kir gotin ji ber tûbarana duh û bombarana duh êvarî hinek ji wan derketibûn vegeriya bûn gundê xwe ku gundê wan nêzîkî sentera bajêr in gotin heta hinek li wê derê rewş aram bibe carekî dî vegerin wê derê ji ber gundên derdorî jî heta niha rewş nearam in. Pêdiviyên rojaneyên sivîlan di deman hada ew kesên ku derbider dibin têne dabînkiriniyan got zehmetî têde heye û di çi rewşekê de diçe? Belê zehmetîn ha li pêş vê yekê heye ku gelek derbider hene
كاتنا مالان او مال جي فالان يعني خاني فالان تشتي دنا او جي بي وي سي وان بطانيه هيا اسفنجي وان هنا بي وي سي وان في كي لي افياكي كيما خلفش علي كاري بلاف دكلي تشقف في بلاف كرينجي كيما جبر تيرواناكا ان هجمارك مزنج جوندواري عفرين درباسي سنتر واجير بويا بله گلک سپاس جبو روزنامه‌وان جومرد حمدوش کودری اسکای و لگلم البو گلک سپاس